ئێستا شاهیدی قۆناخێکی زۆر هەستیارین لە بەرەوپێشچوونەکانی ناوچەکە، بە تایبەت دوای لێدوانەکەی کەمێک پێش ئێستای دۆناڵد ترەمپ کە ڕایگەیاند ئاگربەست هەیە و لە ماوەی 24 کاژمێردا ئاشتی ڕاگەیەنرێت. پرسیارەکانی ئەمڕۆمان ئامانجیان ڕۆشنکردنەوەی لەسەر ئەم لایەنە و ئاڵۆزییەکان و دۆخەکە چۆنە بێت بە چ شێوەیەکە بێت. بۆ مەبەستە لە ستۆدیۆ میوانداری بەڕێز ئەحمەد زاویتەیی نووسەر و ڕۆژنامەنووسمان کردووە. بەڕێز ئەحمەد زاویتەیی بەخێر بێن. سپاس. سپاس بۆ ئامادەبوونت. ئەم پێشهاتە نوێیە چی بوو؟ ئەمریکا و ئیسرائیل ئامانجی خۆیان بەدی هێنا لەم 12 ڕۆژەدا؟ بەلێ سپاس بۆ دەرفەتێ. حەتا ئەم بزانن کە ئارمانجت خۆ جێبەجێکردنیان گەشتنیان ئارمانجە ئان نەڤێت ئەم زانن کە ئارمانجت وا چ بوون. سەبارەت ئیسرائیلێک و ئیسرائیل دەست شەڕی کرد سەر ئیرانێ حەتا نوکە ئارمانجا خۆ ژ ڤی شەڕی دیار نەکرێ هەر ئارمانجا وێ ئەڤە بوویە کو ڕژێمێ بگوهۆریت ئان ئارمانجا وێ ئەڤە بوویە کو چەکێ ئیرانێ یێ ئەتومی نەهێلیتن ئان ڕژێمێ لاواز بکەتن ئان بزڤرینتە هەڵویستەکێ لاواز بۆ دانوستاندنا لگەل بکەتن کو وەکی هندەک دبێژن ئیران بزڤریتە ئیرانێ نەش دەرڤەی ئیرانێ. ئەڤە هەمی حەتا نوکە نەگوتینە بەحسێ گوهۆرینا ڕژێمێ تاتە کرن بەس نەش لایێ ئیسرائیلێ ڤە شلایێ میدیایا جیهانی ڤان شلایێ خەلکەکی دی ڤە دیمایکی حەتا ئیسرائیلێ بخۆ گوتی گوهۆرینا ڕژێما ئیرانێ نەک کارێ مەیە کارێ کارێ ئیرانیانە هەکە هەکە وەنا ڤێت ئان بکەن ئان چن ئان نەشن نە کارێ مەیە کو ئەم ڕژێمێ بگوهۆرین دیسا ئەمریکا ژی کو پشتەڤانا ئیسرائیلێ بوو بەحسێ گوهۆرینا ڕژێمێ نەکریە ئەگەر بەحسێ لاواز کردنا ڕژێمێ بیتن دبیتن یانی ئەف ئارمانجە پرەنگەکی ڕێژەیی بێتە جێبەجێ کرن کو وسا دیار بوو کو باڵادەست دڤی شەڕی دا پتر شلا بولای ئیسرائیل و ئەمریکا ژی پشتاوێ زڤریت پتر ش ئیران هەرچەندە ئیران ژی ئیران ژی دیار بوو شیانێت گەلەک هێز هەبوونە دڤی شەڕی دا شیایە بوو ئێکەم هێزا جیهانیە شیایە تل ئەبیب تۆپباران بکات، شیایەت ناف ئیسرائیلێ دا جهت حەساس، جهت گرنگ، جهت عەسکەری، لەشکەری، جهت ستراتیجی ناف ئیسرائیلێ دا تۆپباران بکات. ئیران ژی دیار بوو دڤی شەڕی دا، هەرچەندە ئەڤە سەرێ چەندەهان ساڵە عقوبەت ناڤدەولەتی ئان سزایت ناڤدەولەتی هاتینە سەپاندن سەر ئیرانێ، هێزا وێ یا هەوایی کو فڕۆکە نە نینە نەشێت بکار بکەتن هێزا تنێ لایێ موشەکا دا موشەکی زەمین بە زەمین موشەکا دا کارێ کری و شیای دربت مەزن ل ئیسرائیلێ بدەتن هێزا ئیرانێ ژی دیار بوو بۆ بۆ ئیسرائیلێ ژی دیار بوو بۆ ئەمریکاش دیار بوو و بۆ دەولەتت کەنداڤیش دیار بوو کو گەلە جا کەنداڤێ دەولەتت کەنداڤی ترسا خوش ئیران دەربڕیە کو ئیران لای چەکی ڤەش حەت تایبەت مەسەلە ئەتۆمی دا ئەگەر سعودیەیە ئەگەر کوێتە ئەگەر ئیماراتە هەمیا ترسا خویا دیار کری و گەلەک جا پەیوەندیت خو لگەل ئەمریکایێ هێز ئێخستین ژبەر دا کو بێنە پاراستن ژ ئیرانێ بۆ وا هەمیا دیار بوو هێزا ئیرانێ یا موشەکی تا چ ڕادە شیانێت ئیرانێ شیان هەنە حەتا تۆپباران کردنە ئەڤرو کەژی ئەوە چێ بوو یا دهی نە ئەڤرو ئەم چنە ڕۆژەکا دی داوێ گاوێ یا دهی سەر بینگەهێ لەشکەریێ هەرە مەزنێ ئەمریکا کو عێدیدە القەتەرێ هاتیە تۆپباران کردن هەرچەندە زیان چ نەبووینە نە گیانی و نە مادی لێ بۆ هەمیا دیار کرد کو ئیران بێشتەوانە ئەچێم مەزترین بنگەهێ لەشکەریی ئەمریکی ل دەڤەرێ کو بنگەهێ عێدیدە ئەچێم تۆپباران بکەم ئەو ژی وەکی وەکی پەیامێکیە بۆ دەولەتێ کەنداڤی ژی و بۆ ئەمریکا و بۆ بۆ ئیسرائیلێ کو من کا هێزا ئیران ڤێ دیار کە کا هێزا من چەندە ڤێ جل ڤێرێ ئەم دئین کو ئەم بێژین کی سەر کی سەرکەفتیەت ڤی شەڕی دا حەتا کو دیار نەبیتن کا دانوستاندنێت وا سەر چ بووینە و لسەر چ ڕازی بووینە هەمی دیار نەبیت ئەم نەشێن بێژین کیش لایەنی سەرکەفتی بوو و ئەز بێژم ڤی شەڕی بخوژی دا یڤا 12 ڕوژە دا کو ئەڤرکە ترامپی گوتی ئەف شەڕە دیمایی کات و پێکهاتنێک چێ بوت ناوبەینا ئیسرائیل و ئیران دا ئەز بێژم چ لایەنێت سەرکەتنێت کو هەکو بێژن سەرکەتنا دیماهیکێ بدەست ڤە نەئینایە. دیگە هەنە دانوستاندنا. Her layenekî hindek hindek lave yê doray yê yê zerara vê ketî eger eger Îran e eger Îsraîl e bes Îsraîl bî xwe bînte pêş ku bêjîtin ez şiyam armancê xwe bipêkim ji ber min şiyanêt Îranê yêt etomî kêm kirin an lawaz kirin an Îran ji nuheyê ve neşêt bibîte xwedana çekê etomî ku ev cêgirê serokê Emrîka ev axifne got got Îran ji nuheyê ve neşêt bibîte xwedana çekê etomî vîca ka îtîfaqa we ser çi ye? Îranê heşt sala şer gel Iraqê kir. Heşt sala şer çit ê ku du nehêle û şerê we rawestiya dîwmekê kesê nezanî kê serkeftî bû. Bes ya diyar bû hemiye ku her her duka zerareka gelek mezin dît. Vêrê taban şerê 12 roje ye bes ev şere şerekê yani hekam bijîn çekê gelek nî yê hatiye bi kar înan çekê esmanî ji xwe bi taybet ji layê Îsraîlê ve ji layê Emrîka ve û ji layê Îranê jî ve bes heke tu bê ya babeteka rêjeyî mirov şê dibêjîtin Îran Şiya xwe parêzît ku rijêm neyête guhartinê, şiya şiyanêt xwe yêt leşkerî nîşe hemiya bidet ka ez çend im, heke bo sibayî kesê zirekê neket zerbekê li min bidedin, heke ev armanca wê bîtin, şiya vê armancê bipêkîtin. Heke ev armanca wê bîtin. Belam ne şiya çekê xwe yê etomî biparêzîtin, ne şiya li vêrê dê pisyarek ête kirinê. Baş e ev çeke bi serê 40 sala ye tête karê bo tête kirin. Û bîtin gelek nexweşî û gelek siza dît bin terêka hindî de û ser hindî jî re ku neşêt vî çekî parêzît ev dibîte cihê cihê pisyarê sebaret Îsraîlê ku dê xwe diyar ke teban hemî dê xwe diyar kin hemî dê xwe diyar kin lawazî xwe veşêrin hemî dê xwe diyar kin zerarê xwe veşêrin da xwe bi nisbet gelê xwe jî pîşan de ku serkeftî ne û hevpeymanê Hevpeymanê xwe jî Îsraîl dibêjîtin eşyam çekê etomî nehêlim, eşyam rejêmê lawaz bikem, eşyam Îrana berîka şerî neştî Îrana piştî zerî bît, eşyam Îranê bi zivrîn me wê sinor sinorê wê ku navxwe yê Îranê ye. Ez tuwanim bilê li lay gelî xweyan herdûkiyan xweyan be serkewtû ez Belê ev rûke bi wê taw barankirina Îranê xelkê Îranê çûbû aheng digêran li ca da. Bes tu bexte Emrîka çawa behsê wê Topbarankirinê diketin. Bişt em gelek spasiya Îranê dikein ku em agadar kirîn çi zerar yani mana çi zerar nedîtiye û Qeter bi xwe jî wisa pêşan da ku çi tiştekî hindê mezin nebû ev topbarankirine. Belê. Qeter li navçeke hemîşe amilê aştî ye. Hemîşe kokerewey لایەنە ناکۆکەکان بووە لە ناوچەکەیە لە حەماس و لە ئیسرائیل و لە ئەمریکا و چەندین وڵاتی تری ناکۆک لە قەتەرە زۆر کات گەیشتوونەتە ڕێککەوتن. ئێران بۆ قەتەری هەڵبژارد؟ بۆ قەتەری کردە ئامانج لە کاتێکدا لە عێراقیشا بنکەی ئەمریکی هەیە؟ بیت پرسیارەکە گەلەک گرنگە بوچیش هەمیان قەتەر تایبەتی هەکە بێن بەغدەینێ پەیوەندیت قەتەر گەل ئیران پەیوەندی استراتیجینە وی وەختێک و قەتەر تووشی دوورپێچە مصرێ و سعودیێ و ئیماراتێ و بەحرەینێ بووی و کەتە تەنگاڤیەکە گەلەک گەلەک مەزندا ئیرانێ خو ل قەتەر کرە خودان و جەوێ خو هەوای خو بەر فڕۆکت قەتەر ڤەکردە قەتەر بچێت پەیوەندی گەل ژ دەرڤە هەبیتن و دیسە قەتەرێ ژی گەلە خزمەتە ئیرانێ کرد تەنگاڤیەت ئیرانێ دا چت لایەنێ ئابووری دا چت گەلەک لایەنێ حەتە لایەنێ میدیایی دا ژی یعنی وەکر کو ئیرانێ وسا پیشان نەدەت کو یعنی وەک وەک هێزەکە نەرم بۆ ئیران چێ و تایبەت ڕۆماڵت میدیاییت یەت سەر قەتەر ڤە و حتا کو ئەف شەڕە ژی چێ بووی دەست پێ کری ژی لێدوانت ئیرانت باش بووم دەر حەقی قەتەر دا گوتی ئەم حەزکەن قەتەر ڕۆلی خوب بینیتن کو دانوستاندن چێ بن یعنی ئەڤە و احتمالە قەتەر ژی باوەر نەکردبیتن کو ئیران کو ئیران تشتێکی وسە دکات بەس پزرا من ئەمریکا دڤێت تشتێکی بکات چونکو ئەف فڕۆکێت ئەمریکی ئەڤێت ڕابووین و و هندێک جهت استراتیجیت مهمت ئەتۆمی ئەو سێ جهت کو ئەمریکا توبباران کرین هندێک شوا طیارە ژ بنگەهی یعنی ئیران ئعلان کش بنگەهی لەشکری عیدیت یە ڕابووین و مەسترین بنگەهی عەسکەری یە لەشکری یە یە ئەمریکا بوو گەلەک جار هەندێک گوتی دبیت ئەمریکا ئیران هەڤلێرێ بدایەتان هەندێک جیهان ناف عێراقێدا من گوتی ئیران هەکە تشتێکی وسا بکەت دی گەلەکش. Ewa xwe kêm ket çiko boçî gelek mewzû şinde mastira çi li Erbîlê nehatiye kirinê çi teyara ji Erbîlê nerabûyîne çi Emerîka Erbîl kar neînaye bo an Îsraîlê Erbîl kar neînaye bo bo valê dana beynema bingehê yan bingehê eskeriye vêt ku Emerîka bi rastî bi kar diînî dibû şerî êk ji wan bingehê here giring bingehê êdî de ev ê li Qetarê û Îranê îşaret da jî vê îşaretê da vê ku Ev binkehe bo çi me topbaran kir? Çimku ev teyare, ev firokêt Emerîkî evêt rabûyîn, beşdar bûyîn di wê wan lêdanêt cihêt etomiyêt Îranê wa her sê ciha hindek firoke taben gelek firoke bûn, hindek ji Emerîkayê dihatîn, hindek ji sed firoke ye yê dî jî yê dihat yê beşdar bûyîn di wê lêdana Emerîka de bû bingehêt etomiyêt Îranê. Hindek ji wan firoka li bingehê Êdîd yê leşkerî yê Emerîka yê rabûy. Îranê wextê topbaran jî kirî tiştek got. Gotî me me Qetar wekî dewlet û wekî gel topbaran nekiriye, me nekiriye armanc, me bingehê Êdîdê Emerîkî yê kiriye armanc. Yanî ew wek wek îşaretek bû ya ya yanî ya ya ew ê diyê ya Erênî bo Qetarê ku em û hîn peywendiyên me di her wekî xwe mînin, ev topbarankirina karîgerî lê naketin. Helwîstê Qetarê jî heta wê radeyê tund nebûye beramber Îranê piştî vê topbarankirinê. Yanî ez çêm bêjim navbeyna Îranê û Amerîka û Qetarê wekî tiştekê ku bêjin pêkhatinek hebûye berî ka topbarankirin çê bibitin. Çunku ji berî hingê Qetar zanî dê êta topbaran kir lewa hewayê xwe girt. Amerîka jî zanî. Diyar e ku pêkhatineke heyt nabeyne her sêke de heta tiştekî hosta çêbît prazîbûna her sê layene. بەڵێ. ئەکرێت پێش وەختیش ئەم ڕێککەوتنە کرابێت کە ئێستا ترامپ باسیەکە لەبارەی ئاشتی چونکە هەر لە دوای هێرشەکە بە چەند کاژمێرێک لە دوای هێرشی ئێران بۆ سەر قەتەر ترەمپ وتی تەواو ئاشتی هاتە ئاراوە و کاتی ئاشتیە و نەبا ئیسرائیل هێرش کات نەبا ئێران هێرش کات ناکرێ ئەم ڕێککەوتنە پێشتر کرابێ؟ ڕاست بێژی بیت ئەژی بێژم بەری نوکە تشتێک هات بیتە کرنێ بۆچی پشتی تۆپباران کرنێ ئێکسەر بەرپرسێکی باڵای ئیرانی بەری بەری ترامپ بێژیتن شەڕ ڕاوستیا بەری ترامپ بێژیت ساعەتە یعنی بیت پشتی دەمژمێرێکێش تۆپباران کرنێ بەرپرسێکی باڵای ئیرانێ ناڤی نەگوتیە بەس گوتیە بەرپرسێکی باڵا بۆ ئاژانسا ڕۆیتەرز گوتی پشتی me dersek daye Amerîka nûke em dihazirî bo diplomasiyetê. Ev e heta nûke her çende vê gavkê jî hindek ji derê berzê Îranî dibêjin me hay ji vê agirbestê nîne. Bes wekî fewzayekê heye. Taban layanekî dî jî her navê berpirsekî berz yê Îranî dibêjîtin belê me agah jê heye. Êk dibêjit ne me agah jê nîne. Êkî jî berî Trump bêjîtin bi saetekê gotî piştî me me dersek daye Amerîka dersa wê qas dayî ku ev tombarakirina ev ya bingehê êdî di leşkerî bû bêjit piştî ev dersa me daye Amerîka em niket hazirîn bo diplomasiyetê. Anku Axiftina Trumpî dirist e. Agirbest dê hebitin. Pêkhatineke hey. Hinde tişt navbêne de hey. Ez bînim ne dîr e ku berî ka topbarankirina Îranê ya Evrike heta bît rêk dabîte Îranê ku vê topbarankirinê biketin. Wekî wekî bêjin xwe pîşanî xelkê xwe bidet. Çunku çunku êkser berî topbarankirina Îranê Bo bingehê edît xelkê Îranê çû ser cada ahengêran. Yanî viya heke bêjin serkeftineka heke em bêjin heta ya şeklî jî bîtin. Ya yanî pîşanî xelkê xwe bidetin û dibîtin Amerîka jî rêk dabîtê ku tiştekî wisa bête kirin ku heke bêjin red fi'lek ji Amerîka ve nebît beramber vê vê hêrişê û gehne pêkhatinekê û ev şere rawestîtin. هیچ ئەگەرێک هەیە کە ئەم ململانێیە دووبارە نەبێتەوە جارێکی دیکە، چونکە وەکو تۆ باست کرد تا ئێستا دیار نییە کەسیان ئامانجەکانی خۆیان پێکاوە یان نا، ئایا ئێرانیان گەڕانوەتەوە ناوخۆی ئێران، ئایا بە تەواوی توانای ئەتۆمی ئێران لە کار کەوتووە، تا ئێستا دیار نییە کە ئامانجەکانی خۆیان پێکاوە یان نا، چاوەڕێ ناکرێ ململانێیە سەر هەڵباتەوە؟ بەلێ. ڤێگا بێ تەر جار ئەف ئاگربەستە بەس ترامپ یا بەحس کری، نە ئیرانێ بەحس کریە نە نە ئیسرائیلێ بەحس کریە حەتا نوکە، بەس ئەز بێژم ترامپ ژ فەراغەکێ بەحس ناکەت، تشتەکێ هەی ترامپ و دبیتش کەیف خوشترین مرۆڤ ڤێ ئاگربەستێ دبیت ترامپ بیت وسا خو پیشان بدەتن. چونکو ترامپ وەختێ هاتیە هەلبژاردن. Îşaret wisa dan ku ez zelamê aştiyê me, ez ne zelamê şerê me. Ez dê şerê Ukrayna rawestînim. Ez dê şerê Felestîn, Îsraîlê û Xezze rawestînim. Ez dê şerê ewî dî rawestînim. Vêca heke hindek xelkî ew tometbar kir ku beşdar bû di şerê Îranê de. Bes wextê ew dê xwe kete xwedanê rawestandina vî şerî. Û dîsa heta behsê şerê Pakistanê û ew ê hinde jî ku ew heke ew neba ew dibêjî taban Trump bêjî heke ew neba şerekê gelek gelek mezin li cîhanê çêbîtin. Vêga vê jî bêjî heke ez neba me ev şerê Îsraîlê û Îranê da bîte şerekê cîhanî. Dêleyanê dî êne it nav da. Êsta tu alê alê eger raman negirtaya çend salek berdewam hebû Rojhelatî Naverast wêran hebû. Belê. We dibêjî jî û heta beşdariya xwe di vî şerî de jî dê hindê vegirê de heke beşdariya min neba ev şere netirawestan. Netirawestan berdewam bî de pitir lê êt. Bes min êk şev ez beşdar bûm hindek armanc min pêkan û piştî hingê jîngeh hazir bû bû ku agirbest bête ragihandin û xwe wê rojê jî wextê Emrîka li Îranê day piştî hingê ku nuke di eve vigavê rewş amade bû bo aştiyê. Vija Trump xwe vigavê ez bêjim keyfxweştirîn kes di kes bîtin vê çi ku dê xwe kete qehremanê vê agirbestê, dê xwe kete zelamê aştiyê û taybet piştî beşdar bû di şerî de Heta di nav hizbayî bi xwe de, di nav parta komarî bi xwe de xelkekê nerazî bû ku Amerîka hate di nav vê şerî de û xelkê Amerîka bi xwe bi xwe jî û bi xwe Trump jî di nav Amerîka de ke gelek kêşe hene. Ev jî debite kêşeke geleke mezin. Bes wextê pişêtin vê şerî bi rawestînîtin û xwe bînte pêş wa cihê ku ew zelamê rawestan di nav vê şerî ye, ev e di gelekî di berjewendiya wî de êtin. Trump بە بەشداریکردنی لەم شەڕە و ڕاگرتنی شەڕەکە، ئەو قسەی خۆشی جێبەجێ نەکرد کە ئەڵێ بەدیهێنانی ئاشتی بەهێز. بەلێ ئەوە خودانێ خدی خو هاتیە وەختێ یانی هاتیە هەلبژاردن بۆ هەلبژاردنێت ئەمریکا خو پیشان دا کو هێزا خو دێشێت شەڕا ڕاوەستێنێت و ڕاستی ژی گەلەک یعنی مەعنەویاتت مەزن ئیت بلند ئت هاتە خۆپیشاندا ئەز دێ شەڕێ ئوکرانێ ڕاوەستینم ئەدێ شەڕێ فلان جهێ ڕاوەستینم بگە وەختێ وەختێ شێت تشتێکی هوسا بکەتن مەعنا خۆپیشان دەت کو زەڵامەکێ بهێزە و شێتن بەشدار بیت شەڕیدا و شێتن شەڕی ژی ڕاوەستینیتن دێ هوسا خۆپیشان دەتن بۆ هەمیاک و زەڵامەکێ تایبەت بۆ بۆ ئیسرائیلێ ئیسرائیل ژی خودانا مەزترین نفوذە ئان مەزترین کاریگەریە ناف ئەمریکا دا، ناف خەلکی ئەمریکا دا و ناف دەسەڵاتە ئەمریکا دا خۆپیشان ئیسرائیلێ دا کو زەڵامەکێ قەویە، زەڵامەکێ پێزە، چێتت هەوارا ئیسرائیلێ بچیتن وەکی کا چەوە ئیسرائیلێ ببێتن. خۆ خۆ نیشا دەولەتت کەنداڤی کرد کو کەنداڤی دا کو ملیارەها ترلیۆن دۆلار وان دەولەتا برن یعنی کا چەندەها ترلیۆن برن خۆپیشانی وادا کو ئەو ئەو چێتن شەڕا بکەت ژی ئەکە ئەوە ڤیا دبوە کەتن و در شەڕا ڕاوەستین ژی کا چا بۆ ئیسرائیلێ ئەف کارە کرد. هەر بەم شەڕەش هەر بەم شەڕە ترەمپ نەیویست توانای ئێران پیشانی وڵاتانی کەنداو بدات بڵێ ها ئێران چەند بەهێزە. ئەو ڤێگا ڤێ ترامبی نیشە کەنداوی دا کو هەکە ئەس نەبم هیند خارینە اش لای ئیرانێ ڤە بەلێ هەکە ئەس هەبم ئیران نەشێ چل هەیە بکەتن و ئەڤ ئێکش ئارمانجت هەرە مەزنێت ترامپی و ئەمریکا نە هەرش کەڤن دا خوزا خو نیشا کەنداوی بدەن دا چکو کەنداو بیتە ژێدەرەکێ مەزنێ یە ئابووری یە ئیقتیسادی بۆ بۆ ئەمریکا بتایبەت ترامپ هەکو بێژن وەکی بزنسمانەکێ شەڕەزا گەلە گەلەک ئێت ئێتە ناڤی باریدا. بەڵێ بەڵام پێتان وانیە تا ئێستا دۆناڵد ترامپ نەیتوانیوە نە شەڕی ڕووسیا و ئۆکرانیا ڕابگرێت نە شەڕی ئیسرائیل و حەماسیش؟ ڕاستە یانی نەشەرتە ترامپ شێت هەمیشولا بکەت ئەو شلەتوی گوتین و ڕاستی یانی ئەم شێن بێژین حتا نوکە یانی فەشەلا ئینای توان هەردوو بارەدا تایبەت شەڕی ئۆکرانیا و شەڕی ڕووسی یانی وسا خۆ پیشان داوە کە نە وەکو بێشتە پوتینی شەڕی پراوسێ دراوەستینیتن وسا خۆ نیشان دا کا چەوا دێشێتە سەرۆکی ئۆکرانیا وسا دێشێتە سەرۆکی ڕووسیشی بەس سەرۆکی ڕووسی پوتین. Guh Trumpî. Ew dewleteka mezin e, yanî wisa bi sanahî nayet ew tiştê Trump bêjit guhê xwe bidetê. Û bi nisbet şerê Îsraîlê û Felestînê jî, şerê Îsraîlê û Xezze jî dîsa neşiyaye. Çimku mişkîle mişkîla Trumpî ne şerê Îsraîlê û Xezze ne ne Trump e û ne Xezze ye, ne Hemas e, mişkîla wî Netanyahu ye. Netanyahu divê pizra Netanyahu şerê Xezze de hindî êkê Hemas bimînîtin û hindî êkê ew ê Îsraîlî ew ê tatîne yanî îxtîtafkirin destê Hemas de qurtal nebîtin ew Netanyahu bêjtin ew serketin min dû şerê de neîne ye. Serketin tizra Netanyahu de yanî temamen Hemas nehêlîtin nemînîtin û ew û ew ew jî heta nika cih bi cih nebûye û yê amade jî niye nîne ku danûstandina biketin bo şer prawsît vî rengê ku dilê Netanyahu nebît. Heta nika Trump neşeye ve her du kara biketin bes yê şer xwe pîşan det ku yê karîger et her du milefeta. Heta geleca wextê behsê Rûsya diket û behsê ew ê dî diket behsê şerê Ukraynayê diketin xwe wisa pîşan det ku yê şiyay yanî yê şiyay rolê xwe bigerîtin. Gel Netanyahu yê şiyay rolê xwe bigorîtin. Trump gelek gelekî zîrek e xwe pîşan det wekî wî çawa xwe vêt wisa xwe nîşe xelkî bidetin. Kesekî di mîdyayê de yê şereza bûye, kesekî di şow de gelekî şereza bûye, kesekî di karê biznesê de gelekî şereza bûye û di nûke jî karê siyasî jî de bêja wekî hinde jara mirov dibêje wekî rojnamenûsekî tête pêş çav. Berîkeyeke Serokê Amerîka îhtîmala axiftineka wekî vê gavkê ya şerragirtinê dahirî dibû wezîrek biaxivît an qisekerek biaxivît bes ew xweşwezîrî yanî ew pitir bi rolê wezîrî jî bînîtin vê rolê qisekerî jî bînîtin kesekî gelekî şeraza û gelek teswîqeka ciwan yanî ya baş ya bi hêz bi xwe diket û û dişêtin xwe bigehînît ka wî çawa divê tu bigehît. بەڵێ. ئەمەی ئێستا هاتۆتە ئاراوە، ئەم ئاشتەوایی کە ترەمپ ڕایگەیانووە کە نە ئیسرائیل باسیەکا نە ئێران باسیەکا، چ کاریگەریەکی هەبێت لەسەر ململانێکانی دیکەی ئەم ناوچەیە وەک یەمەن، عێراق، لوبنان، ئەتوانێت ڕێگای چارەسەری فراوانتر بکا؟ بهزرا من ئیران پشتی شەری وەکی ئیرانە بەری شەری نامینیتن دێ پێگەوێ لاواز بیت و احتیمالە ئەو ژی ئیران خوژی بگەیتە وێ هزرێ پێ قەناعەتێ کو ev kêşet van dewrûbera hemiya bi xwe çêkirîn li Iraqê û Sûriyê û Libnanê û Yemenê û ev çekê etomî ku bareke gelek gelek giran bû piştî vî şerî ez nizanim bes yanî hizra min wisa ne piştî vî şerî dê dê hizrekê ket ku ev e bareke gelek gelek giran bûye bi wê û zerîbeka mezin jî da beramber hindê bîtin bija meselen bija vêya çi qenaet An jî çi bi mecbûrî yanî biçite wêrê. Îran yanî ez bêjim dê pêgê wê li Iraqê lawaz bîtin, pêgê wê dê li li Sûriyê çi ne nemaye meselen Libnanê li Yemenê ez bêjim û îhtîmal e êkiş daxwazêt Emrîka û Îsraîlê yê ku danistandinê bo şerê rawistanê êkiş bi daxwazêt ev e bitin ku mayê xwe ji derveyê xwe neketin mayê xwe di nav xwe de biketin. Yanî heta ev şer rawestîtin. Çimku şer şer rawestandin navbeyna Îsraîlê û Îranê de Îranê hindek daxwazî de hebin, Îsraîlê de hindek daxwazî hebin. Îsraîl ev şer nekiriye hema da salahî rawestîtin. Hinde daxwazî hene. Îran li twanay ewe mawe daxwazî û mercî hebê bo rêkewtin? Îhtîmal yek ji wan daxwaze ku Bêrî dawa biketin ku yanî nav xwe de şêt îdara xwe biket û wek rijêm neête guhartin bimînîtin. Îhtîmal e ev daxwazî hebît û îhtîmal e Îsraîl û Amerîka jî çima niîne bin bo wê çendê. Yanî çi kêşe nebin. Yanî ku rijêmeke û bila îdara xwe biket û nav xwe de bila xwe Mecalê umranî de ye, mecalê medenî de ye. Heta eger yanî ew ya newewiyê wê bû barê medenî jî bi kar bitin, nik Amerîka û nik Îranê nik Îsraîlê manînê bes naçe bît mecalê eskerî de û çekî de bête bi kar înanê. ئەتوانین بڵێین چ ئیسرائیل و چ ئەمریکاش چاوەڕێی ئەم توانا سەربازیەی ئێران نەبوون بەم شێوەیە مووشەکبارانی بکا؟ یانی هزرا min Îranê xwe pîşan da ku hêzeka mûşekî ya bi hêz yanî ya ya karîger ya hey. Îsraîl çaverê kir ew ne bi hêz Min ez bawer nakim. Zanî bo çi? Çimku Îsraîl rast e rejîma Îsraîlê wek rejîm wek wek sîstemê hikûmî sîstemekê bi hêz e, wek hêz wek leşkerî ya ya bi hêz e, astê wê berz e, çi wek çek çi wek yanî ezmûn çi wek sîstem ya ya bi hêz e ji dewlet dewlet ji dewletê here here bi hêz e. Bes Îsraîl di nav xwe de wekî gel Yanî îhtîmal e kêşê mezin hebin. Yanî êk ji wan egera ku Netanyahu hatiye şerî eve bûye da ku şerê wê li gel Hemasê dirêj bû, xelk tehemulê naketin, xelk dibê evî şerî rawestîne, bila ev girtî heta nûke bizivirin evê sax, bila bes ev kawlkariya berdewam bîtin. Û bes bila saroxêt Hemasê bêne me û bes bila bila cindiyêt me li nav Xezze bêne kuştin. Ev êk ji daxwaziyêt xelkî bû. Kêşeyeka geleka mezin bû bo Netanyahu ta wê radê pîçek mabû Knêst xwe le xwe xwe pelweşînîtin wekî perlemanê wana. Heke xwe helwişandba hikûmeta Netanyahu jî da tûşî lawaziyek yan bîd nema. Hêrşî bo ser Êran hemû em ştanê li bîrî xelk nebû. Belê şiya Netanyahu şiya vî şerî evî birawestînît. Belê pisyar ev e piştî şer birawestît û ev ev mûşekêt Îranê hem yê yê avahiya ketin yê nav tirseka peyda kirî nav xelkê Îsraîlê de. Gelek xelkê Îsraîlê yê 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 çûy ji Îsraîlê derketî ji tirsêt mûşekêt Îranê de. Ev xelke dê helwîstê wî çi bit piştî şert rawestîtin? Ev jî pirsiyareka mezin e. Di Netanyahu çawa şiye tirî pirî hindê bîtin çiku Îsraîl dewleteka muessesatî ye an ew dezgehê heyî. Dezgeha biryara heyî, yasaya heyî. Yasa karîgehê ev rike êk dê bîte serokê dewletê piştî xilas bî dişte zîndanê ve. Çendeha serokê Îsraîl zîndana ve Netanyahu şindi tirsîtin. Tûşî dadgehê bibîtin, biçe zîndanê ve. Ji ber hindê divêt her mînte di hikûmetê de, mînte wek wek serokê hikûmetê û di ça mînî serokê hikûmetê vêt vêt rewşeka tari hebît. Rewşeka yanî ne misteqir hebît heta bişêt mînî te heke. Bûşe rewşeka misteqir dibîtin dadgeh şêt rolê xwe bibînîtin, kinês şêt rolê xwe bibînîtin, vê gavkê karîgerî li wî bête kirinê. Belê. Birêz Ehmed Zawîteyî, nûser û rojnamenûs li stûdyoya me dem û spas. بۆ ڕوونکردنەوە و شیکردنەوەکانتان بەخێرهاتن. زۆر سوپاس. سوپاس.